Ne cara yekemîn e û mirov matmayî jê namîne ku Rojavayê Kurdistanê rojnamevan têne hedefgirtin. Rastiya ku Rojavayê Kurdistanê rastî asta hovîtiyê derbas kiriye. Îcabireya rojnamevanan ev rastî derdikeve. Dewleta Tirk a dagirker armanc dike ku van rojnamevanan dike hedef da ku ev rastiya ku li vê derê derdikeve, da ku ev rastî û hovîtiya ku li vê derê dike û demeşandin dernekeve. Yanî beriya demekê me li Başûrê Kurdistanê dît ku du rojnamevanên jin hatin hedefgirtin, hatin şehîdxistin. Heman senaryo îro Rojavayê Kurdistanê dubare dibe. Helbet her şehadeta hevalekî me ji bo me dilsoziyek e, ji bo me dozek e. Yanî ev ne xerîb e ji tiştekî ji dewleta Tirk ku rojnamevanan rasterast bike hedef. Ji ber ku ev rojnamevanên han ji dinyayê re rastiya Tirkiyê radigihînin û dibi sersebeb ku ewqas cîhan bibi dostên vê deverê û bibin dostê vê riyê. Çimkî zilm û zordestiya dewleta Tirk dibînin û her wekî destdirêjiya wê li ser axa welatên din ê êdî bi cîhanê re tê piştrastkirin. Di şehadeta van hevalên xwe de em careke din wê sozê dubare dikin. Wê ev rê berdewam bike. Em ji war dibêjin ew di dilê me de jiyan dikin. Dibe ku canê wan ji nav me çûbe lê ew di dilê me de jiyan dikin. Her bi bîranînê wan û bi israra wan û bi wê ked û xebata wan em ê jî li vir ked û xebata wan berdewam bikin. Ji xwe ev êrîşaya ne êrîşayekê bû. Yanî herî dawî jî li Başûrê Kurdistanê ev êrîş pêk hat û her du rêhevalên me dîsa Gulîstan û Hêro û beriya wêna jî dîsa li vir yanî em bibêjin bi dehan rojnamevanên ragihandina azad hatine hedefgirtin û jiyana xwe ji dest dan di oxira vê riyê de. Ez dixwazim vê bibêjim destpêkê. Qelenê azadiyê gelekî giran e.